Di dema ku çavê hemû cihanê li ser Idlibê rejîma Sûriye û Rûsya dibêjin ku hevceyê Idlib ji pêkhateyên terorê bê paqijkirin û vê deverê bombebaran dikin. Derbarê vê mijarê de netewên yekbûyî radigihîne ku niha 4 milyon xelkê sivîl li Idlibê dijîn û ger operasyoneke berfireh li ser Idlibê pêk bê ke raseta miroviya herî mezin dê rû bide û herîkên vê 2 milyon û nîv kesên ku li vê deverê dijîn bibin penaber. Ev yek taybetî ji aliyê Tirkiye ve ji nêzbetê şopandin. Ji ber ku li cîhanê herî zêde penaberên Sûrî li Tirkiye dijîn û welatiyên ku li Idlibê bibin penaber rawestgeha wan ya sereke jî wê bibe Tirkiye. Loma Enqere jî naxwaze operasyonek li ser Idlibê pêk were. Ji aliyê pisporên Tirkiye ve jî ev meseleya hatina penaberan bi baldarî tê şopandin û mijara ku tê merakkirin ev e gelo Tirkiye dê bikaribe mazowaniya bi sed hezaran penaberên nû bike. Bu insanların durumu ne olacak sorusunun cevabı. Tirkiye niha ji bo ku li Sûriyê tevgereke nû ya koçberiyê rû nede di nava hewlên dîplomatîk de ye. Lê dema ku tevgereke nû ya penaberan berev Tirkiye ve be. Hêvasora Tirkiye û hêzên alîkariya lezgên li ser sînorê Sûriyê amade ne. û ji bo penaberan kon hatine vedan û tên vedan jî. Li gel vê yekê Tirkiye hewl dide li nava xaka Sûriyê deverên ku dibin kontrola wê danê yên wek Efrîn, Elbab û Carablûsê jî ji bo penaberan kombajaran ava bike û li nava sînorên Sûriyê de pêşwazî li penaberan bike. Niha nêzîkê 3 milyon û nîv penaberên Sûriye li Tirkiye dijîn. Tê diyarkirin dema ku tevî her tiştî operasyona Idlibê pêk bê, eger heye endamên rêxistinên radikal jî bi welatiyên sivîl re derbasê Tirkiye bibin û ev yek jî bo Tirkiye dêwarê evlehiyê de piskirêkan derxîne. Hem pispor dibêjin ne tenê dêwarê evlehiyê de, dêwarên aborî, civakî û siyasî de ji hatina bi hezaran penaberan ji bo Tirkiye kêşeyan bixuratîne. Çok sayıdaki Suriyeli mültecinin Nihal Tirkiye xwal ser 3 milyonan zêdetir penaber hene. Helbet hatina penaberên nû, duwarê alîkariyê mirovî de wê Tirkiye bixê zorê. Duwarê perwerdehî û alîkariyên tenduristiyê de wê bi kêşeyên mezin re rûbirû bimîne. Beramberî vê yekê, dibe ku di navbera welatiyên Tirkiye û penaberan de jî kêşeyên civakî rû bitin. û hejmarek zêde wê welatiyên Tirkiye aciz bike. Herî dawî, duwarê entegrasyona penaberên nû de jî Tirkiye dê zehmetiyê bikêşe. Li gorî daneyên netewên yekbûyê ji şerê navxweyî yê Sûriye ku di sala 2011 de dest pê kir û ev 7 sal zêdetir e berdewam dike, heta niha ji milyonekî zêdetir kesê canê xwe ji dest daye û 10 milyonan zêdetir kes jî bûne penaber. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.